Îstîxbarata Tirkiyê MÎTê di operasyonekê de sê welatiyên Sûriyê ku li Tirkiyê bûn bi sûcê ku ajanên yanî sîxurên Fransa ne hatine girtin. Yek ji wan kesên ku hatiye girtin çalakvanê sivîl yê naskirî Ehmed Qetî e. Li gor medyaya Tirkiyê wan her sê kesan agahî û belgeyên cuda didan îstîxbarata Fransî. Di wan belgeyan de hatiye ku Tirkiye koçberên ku hewl didin ji Tirkiyê derkevin îşkence dike. Ehmed Qetî gav bi gav ji aliyê îstîxbarata Tirkiyê ve li Îstanbulê hatiye şopandin û li Borsayê jî di bin çavdêriyê de bûye. Wî û Husam El Nehar û Îbrahîm Şwêş vîza Fransî li Îstanbulê wergirtibûn ji bo ku derkevin biçin Fransa lê berî ku ji Tirkiyê derkevin ji aliyê MÎTê ve hatine girtin. Me gelekî behsa Ehmed Qetî kiribû, çalakvanekî naskirî yê sivîl e li Tirkiyê demekê girtina wî veşartî hatibû dîtin, malbata wî bi me re ketibû pêwendiyê gotibû em nizanin Ehmed li ku derê lê piştre eşkere bû ku MÎTê îstîxbarata Tirkiyê bi sûcê ku ajanê sîxurê Fransayê girtiye. Li ser vê mijarê peyamnêrê me li Îstanbulê Omer Sönmez aslayfek amade kiriye pêşkêş dikin. Dem baş, Tirkiye ber bi hilbijartinên 31 ê Adara 2024 an ve diçe û wekî hemû hilbijartinan de careke din em dibînin ku ew zor û zextên li ser penaberên Sûrî û Rojavayî her ku diçe zêde dibe. Niha beriya sê mehan çalakvanê mafên mirovan yê Sûriyeyî Ehmed Qetiye hatibû windakirin. Bi qasî 13 rojan winda bû. 10 roj bi awayeke ne fermî, çar sê roj jî bi awayeke fermî di bin çavkirî de bû. Heta malbat û parêzer û platforma mafên penaberan di metirsiyê de bûn, di nav xof û metirsiyê de bûn ku Ehmed Qetiye îdê hatibe windakirin, îdê hatibe kuştin yan jî ji bo Bakurê Sûriyê, ji bo ew herêmên ku di bin kontrola opozisyona Sûriyê de in ku ew jî girêdayî Tirkiyê de bin, hatibe şandin. Lê belê piştî 14 roj windabûna Ehmed Qetiye derketibû holê ku Ehmed Qetiye di destê îstixbarata Tirkiyê de yê. Piştre ji bo Dadgeha Stenbolê hatibû sewqkirin. Di Dadgeha Stenbolê de jî derbarê çalakvanê mafê mirovan ê Sûrî Ehmed Qetiye de bi tohmeta ku sîxurtiya Fransayê kiriyê hatibû girtin û ji bo girtîgeha Maltepeya Stenbolê hatibû şandin. Niha piştî sê mehan çi bû careke din navê Ehmed Qetiye hate rojevê ev yek pêk hat. Îro rojnameya Sabahê û her wiha televîzyona A Haberê ku gelekî nêzên hikûmeta Tirkiyê nin û li gel îstixbarata Tirkiyê jî di nav pêwendiyên nêz de nin. Îro nûçeyeke belav bû û her wiha hat gotin ku Ehmed Qetiye li gel du kesên din ji ber sîxurtiya Fransayê hatine girtin. Niha rojnameya Sabahê dibêje ku sê welatiyên Sûriyê li Tirkiyê di nava demekî nêz de bi tometa sîxurtiyê ji bo Fransayê bi operasyoneke MÎTê hatine girtin. Li gorî îdiaya rojnameyê ku ev agahiyên xwe jî dispêre îstixbarata Tirkiyê MÎTê dibêjin ku di rojên dawî de li dijî sîxurên dezgeha derve ya Fransayê operasyoneke pêk hatiye. Ehmed Qetiye jî wekî aktivîst û rojnameger xwe daye nîşandan lê belê di eslê xwe de Ehmed Qetiye li gorî îdiaya rojnameyê sîxurtiya Fransayê dikir. Ji bo çi sîxurtî dikir? Li gorî îdiaya rojnameya Sabahê dîsa ji bo ku biçe Fransayê. Niha di rastiya xwe de çi ye? Niha ez li gel parêzerê Ehmed Qetiye û li gel Platforma Mafên Penaberan ez axivîm. Parêzerê Ehmed Qetiye Abdulhelîm Yilmaz ji Rûdawê re da zanîn ku ev nûçe bi temamî bê bingeh in, derew in û her wiha Parêzerê Ehmed Qetiye dide zanîn ku ew ê sibê daxuyaniyeke ji bo raya giştî jî parve bikin û her wiha ji bo rojnameya Sebahê jî ew ê metneke tekzîbê wê bişênin da ku ew nûçeyan xwe sererast bikin. Lê em dibînin ku ji xwe di girtina Ehmed Qetiye de jî hatibû derketibû holê ku ji Tirkiye ji ber çi aciz e? Tirkiye desthilata heyî ji bo rexneyên li dijî Polîtîkayên koçê, koçberan aciz e. Ehmed Qetiye di nav Platforma Mafên Penaberan de bi awayeke aktîf cî digirt û her wiha rexne li polîtîkayên hikûmetê dikir derbarê bi taybetî jî derbarê penaberên Sûrî de. Ji ber vê yekê jî çendîn car ji xwe li televîzyon û li rojnameyan jî daxuyanî dida, hevpeyvînan pêk dianî. Piştî vê yekê Ehmed Qetiye bûbû armanca îstixbarata Tirkiyê. Heta hin gef û tehdîd jî lê dihatin xwarin. Ji xwe di 27 Mijdara 2023an de yanî beriya sê meh sê meh û nîvan em dikarin bêjin ku dema ku ji karê xwe derketibû û ji li gel hevjîna xwe bi riya telefonê axivîbû, gotibû ez ê biçim emniyetê, emniyet bangê min kiriye, piştî vê ez ê werim malê. Piştê wê telefonê jî ji xwe Ehmed Qetiya winda bûbû, bi ti awayî agahî û xeber jê nedihat wergirtin. Lê piştî ku Platforma Mafên Penaberan û saziyên civaka sivîl li ser hev daxuyanî dan, xwedî li Ehmed Qetiya derketin. Li ser vê yekê piştî 14 rojan derketibû holê ku Emniyeta Stenbolê qebûl kir ku Ehmed Qetiya di destê wan de yî. Deh roj bi awayeke nefermî di binçavkirî de bû. Çar roj jî bi awayeke fermî di binçavkirinê de mabû û piştî vê yekê jî ji bo dadgehê hatibû sewqkirin bi îdiaya ku sîxurtî, casûstî, ajantî li hikûmeta Fransayê dikir. Lê belê Ehmed Qetiye wek çalakvanê mafê mirovan bû, rewşa wî ya aboriyê jî baş bû. Lê belê ji bo ku hemwelatiyê Tirkiyê nebû, nikaribû zarokê xwe bida xwendin. Rastê muşkîle û pirsgirêkên bi vî awayî dihat. Ji loma jî dema ku dixwest serî li Fransayê bide, ji bo vîzeyê serî lê dabû û di li gorî îdiayên ku tê gotin jî dema ku serî li vîzeyê dide, ew hevpeyvîn û daxuyaniyên xwe yên ku derbarê polîtîkayên hikûmetê yên koçê tawan rexne dike, ew yek jî di dosyeyê wî de hebû. Ji loma jî rasterast êdî bûbû armanca desthilata Tirkiyê. Wekî ku me got, niha Ehmed Qetiye ev nêzî sê meh in ku li Tirkiyê girtiye, malbata wî jî hêj li Tirkiyê ye. Parêzerê malbata Ehmed Qetiye dide zanîn ku ew ê sibê êdî daxuyaniyeke belav bikin û her wiha metneke tekzîbê jî ji bo rojnameya Sabahê bişênin. Pispor û şîrovekar jî dibêjin ku ber bi hilbijartinan ve dîsa careke din penaberên Sûrî li Tirkiyê dibin karteke sereke di navbera opozîsyon û desthilatê de û her wiha tê gotin ji bo hilbijartinan MÎT û MÎT carnan nûçeyên wiha dide servîskirin. Ew rojnameyê û her wiha dezgehên medyayê yên nêzê xwe dide servîskirin. Ji xwe Sebah jî wekî ku me got A Haber jî gelekî nêzê desthilatê nin. Piştî sê mehan gelekî balkêş e ku ev roj ev nûçe careke din wekî ku beriya çend rojan hatibe kirin careke din di rojnameyê nêzî desthilatê de hate weşandin.